Silav û rêz bînerên ezîz û hêja, bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Em ê pêşî spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin, stranekî gelek xweş, Siftiyan mala we ava be, Rojîn Baga stranbêj. Gelek spas dikim, deng û dilê te sax be, mala te ava, muzîkşenê me Alî Ekber Ergün, Sayim Erten, mala we ava, dest û dilê we sax be. Bînerên ezîz, di vê bernameyê de her hefte min li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de sekinin. Mijara me îro yê li ser êşa movikan û nexweşiyên ortopediyê be. Em ê bi kûrahî li ser vê mijarê bisekinin û biaxivin. Mêvaneke gelek, mêvanekî me gelek hêja û qedirbilind niha li gel me ye. Bi destûriya we ez ê mêvanê xwe bidim nasîn, pisporê ortopedî û travmatolojî birêz Doktor Ridvan Varol. Mamoste tu ser çava ser sere hatî. Sax bin tev de. Hûn baş in înşallah mamoste. Elhemdulillah hûn her hebin. Mamoste mijar gelek girîng e û hem êşa movikan hem ortopedî. Bi rastî ev nexweşî nexweşî jî roj bi roj zêde dibe. Yanî van salên dawîn gelek zêde bûye bi taybetî jî jina de ev tengasî gelek zêde tabi mêra de jî heye lê bi piranî jina de dertê. Pêşê mamoste em bi kurtasî te nas bikin Doktor Ridvan Varol kî ye, ku derê ye, çi karî dike kerem bikin. Belê ez li Batmanê me. Ez li Batmanê li Êlihê li Bölge Xestexanesî, Batman Eğitim Araştırma Xestexanesî ez dişuxilim. Ev sê sal e ez li wê derê me. Navê min û paşnavê min Ridwan Varol. Xelkê Batmanê ji bi xwe ji Ez ji Batmanê ji Kercosê me. Gelek baş mamoste min ji xelkê li wirî him di xizmeta gelê xwe de yî. Belê em axlebe ji gelê xwe re xizmet dikin. Em ji vê jî keyfxweş in. Û înşallah em ê dewam jî bikin, berdewam bikin ji xizmetê re. Rast e îro jî em ê di derheqa êşa movika de em ê biaxifin. Weke ku xuya dike emrê însana zêde dibe. Çiqa emir zêde dibe kêmasî zî nexweşî jî zêde dibe. Xwe zêde didine xuyakirin. Belê rast bû emir kurt bû. Îş giran bûn. Însan di ber va îşê giran de emrê wa kurtîtî derbas dibû. Lê wa xuya ye Emir dirêj dibe, însan çiqas diçe bi nav mezintir dibin emrê we. Ev jî bi xwe re êşê movika yanî erê em dibêjin movika kirêç girtiye veya em dibêjin ba lê heye. Em dibêjin rayê wa qetiyane falan rayê wa bêqewet bûne. Ev jî çi tê ber xuyayê? Çiqas diçe Kevin dibe. Yanî tiştekî cileke gomhov salekî wergirê wê çiqasî kevin be, yeke gomhov pênc sala wergirê wê çiqasî kevin bibe. Mov vî awayî jî lê meyzênê baştir e. Xuya ye ku êşa movika bi çi sebeba, bi çi tedariya di derkeve ji derve em vê jî biaxivin. Mamosta min li ser van mijara tev biaxivin li bo baştir were fêmkirin hevalê me veterek amade kirine. Bi destûriya we pêşî em veterek xwe temaşe bikin paşê em ê dest bi pirsê xwe bikin. Serçav. Belê bînen ez nayê vetere me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa pêşberê we bin kerem bikin. Êşa movikan yek ji pirsgirêkên tenduristî yên herî gelemperî ye, lewra ev pirsgirêk dikare di her temenî de derkeve holê. Ev êş dikare ji ber birîn, kalsîfbûn, zexta zêde li ser movikan, spora nerast an ji hin nexweşiyên din çêbibe. Dema ku êşa movikan dirêj dibe an bi werimandin, sorbûn û astengiya tevgerê derdikeve holê, divê mirov zû serî li doktorê ortopediyê bide. Îja êşa movikan çi ye û piraniya caran ji çi sedeman derdikeve holê? Kîjan nexweşiyên ortopediyê dibin sedema êşa movikan? Sedemên herî berbelav ên êşa movikan hîpe kîjan in? Kîjan pirsgirêkên ortopediyê dibin sedema êşa movika mil an jî piyan? Qutbûna meniskûsê bi kîjan nîşanan xwe nîşan dide? Kalsîfbûn çi ye û zêdetir li kîjan movikan bandorê dike? Birînên girêdanan çawa dibin sedema êşa movikan? Di kîjan rewşan de divê ji bo êşa movikan mirov serî li doktorê ortopediyê bide? Radyografî, MR û ultrason di teşhîsa nexweşiyên movikan de çawa têne bikaranîn? Di dermankirina êşa movikan de rola fîzyoterapiyê çi ye? Ji bo kêmkirina êşa movikan di jiyana rojane de kîjan tedbîr dikarin bêne girtin? Giraniya zêde çawa bandorê li tenduristiya movikan dike? Ji bo parastina movikan di dema spor de divê mirov li çi baldar be? Di kîjan nexweşiyên ortopediyê de emeliyata cerahî pêwîst dibe? Ji bo parastina tenduristiya movikan giringiya werzîşa birêk û pêk û xwarina bi tenduristî çi ye? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi mêvanên pispor di bernameya dawiya heftê de tên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ez û hêja, mijara me îroyê li ser êşa movikan û nexweşiyên ortopedî be. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê gilî, gazinc, pirsê xwe ji me re bipirsin, dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numareya WhatsAppa me 0506 657 53 62. Ez dîsa dubare bikim 0506 657 53 62. Ger hûn jî hazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste dubare em bêjin hûn bi xêr ser çava ser sera hatin. Mamoste êşa movikan çi ye, sedemê wîn çi ye, çima wisa zêde berbelav bûye? Bira pirsa me ya ewil wiha be kerem kin gotin gotina we ye mamoste. Êşa movika movik kevin dibin. Belê. An jî nexweş zêde barê movikê zêdedir dike hê kevin nebûyî birîndar dibe. Em bi vê awayiyê nexweşê xwe diveqetênîne du. Nexweşê me gênc e, birîndar bûye, derb hilandiye, movik zerar dîtiye, tehdarî lê xuya kiriye. An jî nexweşê me emrê wî dirêj e, ixtiyar bûye, pîr bûye. Divê cihê pîrbûnê de movika wî nexweş bûye. Em va her tika ji hevdu diqetênin. Em vana ji hevdu veqetênin, em bi wê awayî biaxifin. Nexweşê ku kênc bin û êşa movika lê peyde bibe, rayê wî Demarê wî em dibêjin zerar dîtine. Ew di movikê de bi latînî dibêjin meniskus. Meniskusê wî heye qeta bin, baxê wî, rayê wî qut bûbin. Ew ji ber ku derb hilandine. Nexweşekî ku derbekî bihilêne qezayekî derbas bike, ev nexweşî gênc emrê wî hê gênc jî bê lê dixuyê. Ciwana jî ev vî awayî li derkeve holê. Însanekî ku emrê wî zêde bê, pîr bûbê û ev nexweşî lê peyde bûbê, ew ya jî ji ber ku emrê wî zêde dibê, çiqa bi nav sala ve diçê hestiyê wî kirêç digirin. Hestiyê wî kevin dibin. Gava ku ev hestî kevin dibin, dema ku hestî di ser hevdu de dan û standinê dikin, hestî hevdu dihelênin. Gava ku ev hestî têne helandin, em axlebe dibêjin kirêc girtiye. Ji ber vê kirêcê jî êşa movika diderkeve holê. Nexweş ji ber vê yekê ji movikê xwe ê kaba, ê gwîzeka, ê ku em bêjin sêvekê, mil û anîşkê wî, qeftikê destê wî li vana teva xuya dike. Axlebe ê ku bar dikişênin, movikê ku bar zêdetir li ser we, bêtir li wa xuya dike. Wisa ku karê giran dikin, karê giran de jî dixebtin, yanî îxtimala ku ev nexweşiya derê heye yan na? Barê ku li ser movikê çiqa zêde be, ev nexweşî bêtir diderkeve holê. Hin nexweşê me kîloyê wan jî zêde ne, barê movikê xwe jî giran dikin. Ji ber vê yekê jî nexweşî zûka li wan peyde dibe. Berî ku derb yanî derb nehilandibin jî ji ber ku barê movika zêde giran e, weke ku derbek hilandî bêtir li wan xuya dike. Ya diduwa jî axlebe însanê ku goştê wî bêqewet be. Însanekî. Ku basûlkê wî kêm be, qas tirkî dibêjin. Belê. Qas însanê ku qasê wî kêm be, hingî çi dibe? Bar bêtir li movika, li hestiya dibe. Hestî û movik bêtir bar dikişênin, dibir ba di bin bar de zêdetir zerar dibînin. Nexweşî li wan bêtir peyde dibe. Ji ber vê yekê em yanî barê giran naxwazin û derbeke ku li movikê Nexweşîkî derxê ji bo ku nexweş nehilênin ji hey xwe bimênin. Em hîviya vê ji nexweşiyê xwe dikin. Mamosteyê ku kîloyî zêde be bila bi yanî bi lezgîn bila wan kîloyê xwe bide. Yê ku kîloyê wî jî tune be bila xwe biparêze ji bo ku siberojê êşa movikan nekişîne. Rast e. Ji xwe kîloya zêde ji bo her nexweşiyê. Em vê dirê de tiştekî dî jî bêjin. Gava ku em ji nexweşa re dibêjin barê movikê te giran e, kîloyê te giran e, çi tê hişê we? Dibê em ê bigerin. Çûn û hatin baş e, ev ji bo ku em kîloyê xwe winda bikin, em kîloyê xwe bidin baş e. Nexweşekî ku kîloyê wî zêde û mevîkê wî êşgirtî bin, gava ku zêde li serê digerihê êşê wî bêtir Zêdetir dibe. zêdetir dibin. Wî wextî jî xwe jê gerhê jî diçinê û baweriya wî yê ku kîloyê xwe bidê êşa wî baş bibe jî winda dike. Ji ber vê sedemê em dixwazin ku nexweşê ku movikê wî nexweşî hebin û kîloyê wî hebin ne bi rêveçûnê, rûniştî an jî gêrkirî rabin hereketê xwe, egzersizê xwe bikin. Em vê hêviyê ji wan dikin. Ya di du wa jî ê ku hebê di destê wa de soba bikin ji bo êşa movika soberî yan jî melevanî yan de ajnevanî em bêjin hersê ew tirkî jî dibêjin yüzme ji bo êşa movikan gelek baş e mamoste tu wisa dibêjî. Li ser kîloyê jî mamoste û dayika min de jî ev nexweşî heye yê ku der dorê xwe nasî ji xwe jinê me kurmanca piraniya wî Ji ber ku zarok zêde anîne yan jî ez çawa bêjim hinekî xwarinê me hinekî bi rûn zêde ye em hinekî bi quwet dixwin û kîloyê wan zêde ye movkê wan jî diêşin. Gava ku em dibêjin û hinekî kîloyê xwe bide doktor jî dibêje em çawa çin cara yekemîn dibê kîloyê xwe bide ya dibê ku ez çi dixwim. Ez tiştekî nexwim giş bi re dibe kîlo. Tiştekî wiha heye însanekî ku li ser xwe herê werê xwarina ku dixwe dişewitêne. Yanî trampêleke, seyareke ku mihov pê bigerê çiqa lazim bibe divê mihov mazotê bixiyê dohn berdiyê de. Erebekeke ku li malê, trampêleke ku li malê girêdayî bê, çûn û hatin li ser nebê, lazim nake jê re te wî dohn berdiyê, yaxê berdiyê. Çawa tê xuyakirin? Însanekî genc bi dixwe û kîlo nastêne. Barî wî giran nabe. Tevger nav jiyana wî de zêde ye. Însanekî li malê bê, axlebe jî jinekê me, pîrekê me li malê rûniştîne, ti karî nakin. Karê ku di nav malê de jî dikin, çûn û hatin zêde li serê nabe. Belê karê nav malê ne ku em biçûçik dibînin, ema karê nav malê de. Ew ne werziş e, ne spor e mamoste. Karê nav malê ne spor e. Ne spor e, bargiraniya zêde tune. Naşewitêne, hindikî jî dixwe, Ema ji ber ku naşewitêne hinge min hinge te dixwe, ema ew kîlo distêne ez nastênim tu nastêne, ji ber wê yekê jî dibe ez hinge we dixwim çima ê min zêde dikin, vê pirsgirêkê ji me dikin ku zêde li ser xwe negerin bila hindiktir bixwin. Pêşniyara me bila ev be hindik bixwin lê belê tevger jî bila nav jiyana we de zêde be. Belê. Ew baştir dibe. Ew baştir dibe. Gelek spas. Mamoste nexweşiyên ortopediyê dibin sedema nexweşiyên movika yani têkilî navbera wan de heye? Yan jî kêjan nexweşiyê ortopediyê dibe sedema nexweşiyên movika? Dema ku mirov behsa ortopedî bike, ortopedî bi latînî dixuya ye zaroka rast. Yanî zaroka ku tenduristî be. Tê wê manê. Gava ku di hestiyê insanekî de mirovekî de xwarbûnek, nexweşîkek hebe, movik rast li ser hevdu narûnin. Belî ku em li movika bisebibin, em li xistexaneyê, em li axlebe em filîmê wan e, röntgenê wan e dikişênin. Bêmaka di bin movika de sebebiyêtek heye, Pirsgirêkek heye an tune di hestiya de, hestî rast in ne rast in em ewil vêya dipirsin. Gava ku ev ya baş xuya bike em meyzênin ti te'darî di hestiya de tune em hînûka li êşa movika dipirsin. Gava ku di hestî de xwarbûnek, nexweşîkek hebe hingî em li wê dipirsin. Gelek nexweşiyê me ku movikê wa têşin hene em lê dimeyzênin hestiyê wî xwar e. Em çiqa li êşa movikê bipirsin, heta hestî em rast nekin. Û çawan tedaviyê pêşî hestî de dest pê dike mamoste nojdariyê? Gava ku di hestî de nexweşî hebe, xwahrbûnek hebe, hestî ne rast be, barê movikê ji xwe xwahr lê dibe. Ji ber ku ew bar rast li movikê siwar bibe, em ewil hestî rast dikin. Gava ku di hestî de xwahrbûnek hebe, Nexweşîkek hebe em li ya nexweşiya hestî dipirsin. Gava ku hestî baş bê û êş li movikê hebe em hênûka giraniya xwe deyne ser movikê em li movikê dipirsin. Nexweşiyê ku di hestî de nexweşî çawa xuya dike piçûkatî derbeyek kilandiye belkî neçûye xistexanê pê ne guhdarê jî. Pê ne. An jî paş guhê xwe avêtiye ku te tişt nabe. Ser guhê xwe re avêtiye û lê ne guhdariye lê kiriye. Min gotina te birî mamoste çûye cer hekîmeke. Hekimekî Kurdî, hekimekî Kurmancî. Yanî ew jî li cem me zehf e. Mixabin. Em hîviya ku em dikin êdî îmkan zehf çêbûne. Li xistexane, li nexweşxane röntgen, MR cîhazê me hene. Di hestî de di ku derê de şikestinek, tehdarîkek heye em rehet dibînin. Yanî û di wextekî kin de. Em vêya xuya dike û di tedaviya wê de jî di tenduristiya wê de jî bê çi lazim e elhemdulillah îmkanê me hene em pêk tênin. Di nexweşxana Batmanê de deh hevalî min ê dî jî bi min re dişuxulin her wext 24 saeta ortopedî doktor li xistexanê hazir dimêne. Tiştekî ku nû qewimî bê tiştekî ku lazim e mihov bi zûka êşa wî baş bike hebe Em zûka pê ve digihin, em ji wa re pêk tênin. Piştî hevqa ku destê wa digihê me, piştî ku hevqa nêzîkî me ne, ji derve gava ku diçin li va hekîma falan dipirsin. Wek demî qiriq çiqiqçî em jî zêde ne. Em piçekî ji wê nexweş in. Yanî em kêfa me ji wî tiştî re nayê. Gava ku nexweş ji cem me dûr dibe, hê hinga ku nû qewimî bê nexweşiya bê, em rehet Em bi zû em barekî sivkatî em karin baştir bikin. Lê gava ku nexweş kevin dibe deh 15 ro diçe hino hino hestê dicebirê. Di ara wî de qemûşkek çêdibe yanî di birîna wî de qemûşk çêdibe birîn xwar jî bê wilo xwar dicebirê û hevdû digirê. Gava ku xwar cebirî em nema wêrin destê xwe bidinê. Gava ku em destê xwe bidinê divê em careke dî bişkînin û em careke dî rast bikin. Hingî barê me dibê dudu. Em ji ber vê yekê hîviya ku em dikin, daxwaziya ku em dikin ewil werin cem me. Heke we li cem me tiştekî nebaş hesdarî kir, guhdarî kir, me tiştekî wilo ji we re got, hênûka li va tiştê dî bisebibin. Tişta ku ji destê me were em ji xwe ji we re kêmasî nahêlin tê de. Gava ku biqedihê jî em pêk tênin. Neqedihê jî tiştekî ji destê me re zêdetir bê, tiştekî em pêk newênin, em ji yekî ji xwe jêhatîtir, yekî destê wî ji yê me xwerttir, em ji wir re dişiyênin. Nayê vê sebebê ku hûn herin cem hekîmekî ku jê fehm nake. Em axlebe tiştekî ku dişkê em çilo jê re lazim e em wî awayî têxine nav alçiyê de. Ê gelek cara jî evê ku diçine cem hekîma em lê dimeyzênin mesela tiştekî ku qeftikike ku şikestibê lazim e em wiha halo xwar. Bicebrînin. Ewana rast digirin. Dixwazin ku rast bê hemû tişt. Yanî nayê wê sebebiyetê, nayê wê manê ku her tişt rast bê dirust e. Carna jî laşê însan de xwarbûnî jî lazim e. Gava ku tu xwar digirî rast dicebirî. Gava ku tu rast digirî xwar dicebirî. Ji ber wê yekê em dixwazin ku li gora zanebûnê, li gora ku Çi ji wê de hemê re lazim bê ew tişt were pêkirin. Îdî ji derve tişta ku rast dikin textikî deyne ser û dipêçin an hinek kej an hinek hirî û an jî hinek hevîrê ku hêkmêk tevlay dayîn. Axlebe ji vana nexweş birîn ne zêdetir derd ne girantir peyde dikin. Em dixwazin ku xwe li hêviya me bihêlin. Mamoste saet de xweş berê derfet zêde kêm bûn milet diçû wan hikme lê belê niha derfet jî gelek zêde ne dikarin her derê herin li ser nexweşxana û derdê xwe jî bi hêsanî bêjin. Em zêde we newestînin mamoste hûn çaxa vexwin bila stranekî xweş ji me re bibêjin. Serçava. Kerem kin. Çokê min derman nemaye nemaye ez birîndar im. Lê rindê rindê kê rindê kê rindê kê rindê kê rindê. Lê rindê rindê kê şîrînê û delalê rindê kê rindê. Çavê te reş û belekin belekin ez mamel bendê. Çavê te reş û belekin belekin ez mamel bendê. Saet xweş, deng û dilê we sax be, mala we ava. Mamoste gelek movik hene yek ji wan jî movika hîpê dibêjin yan jî movika qalçê eva jî hinekî zêde belbelav bûne van demên dawî de. Em dikarin bêjin sedemê van êşên movikan hemû hev cuda cuda yan jî ya bi taybetî em li ser movika hîpê biaxivin li ser movika qalçê yan jî em navekî din em bibêjin. Sedemê wîn çi ne mamoste û çima êşa wî zêdetir dibe li wan deran? Ya rastî êşa hîpê ya qalçê pêştir zehftir bû. Belê. Zêdetir xuya jî dikir. Ev însanê ma ku kulek bi rê ve jî dimeşin, axlebe jî ji ber sêvekê qalçê bûn êşa we. Ji ber vê yewkê jî zarokê ku pêçekê de wana girê didin, ez bi tirkî bê qundaq. Belê. Bê ku qundaqê li wa dipêçin, sêveka we qalça wa ji cî derkeve. Ji ber ku di vê qalçê de ev tehdarî heye, Em ji ewil ji pêşî ve bêjin bila qundaq çê nekin. Belê, êdî Bila pêçandin. zaroka pêçe nepêçin. Em guhdariya wê ewil bikin û em ji nexweşê xwe re jî vê şîretê pêk bênin. Êgo zarokê wa hên xwe dê ji wa re bihêlê. Êgo li hêviya zaroka jî sekinên xwe dê ji wa re bikê qismet. Lê qundaq betal bû Belê. em vê dibêjin. Yê nexweşiyekê ku şubhe yanî jê re çêbû bê ma ka şîpa wî qalça wî cî de ye ne Belê. cî de ye jî. Axlebe zaroka ku çê dibe piştî 40 rojê wê çilê wê derket li cem doktor muawine dibe û Lew testa wê jî heye lê testa wê jî heye em wîya hêc zarokîtî de ber teref dikin yanî em wê nexweşiyê ew dikin di tedaviya wê tenduristiya wê pêk tênin. Nexweşekî ku me meyzand Piştî vê ewkê hê jî di qalça wî de ne cî de ne rûniştiye jî derketiye, em hingî wana hê biçûkatî girê didin. Li cem me kemerê wa hene, bandê wa hene, em wana dipêçin, axlebe jî di nava di heyva de baş dibin. Yanî 40 rojî de heya 40 rojî ma tê pişt 40 rojî em Piştî 40 rojî em wêya didin ultrasonê. Ji xwe li ser vêya dewlet disekinê ji ber ku Qalçekeke ku ne cî de bê, însanekî kêmasiya wî zehf tê dibê, em jê re bêjin engellî wî ew kê dişuxulê wî ewayî dişuxulênin ew jî barekî giran e. Ji ber vê yekê guhdariya me li ser qalçê hîpê zehf e. Hê 40 rojî de em dest tedaviya qalçê dikin ji bo ku neqewime. Ev ya çima zêde xuya dike? Di zarokeke ku nû çê dibe de nêzîkê 300 hestî heye. Belê. Li însanekî mezin de yekî ku hestî rûniştin yekî ku balix bûyî de 207 hestî hene. Belê. Hestî gava ku ber balixbûnê ve diçin bi hevdû ve digirin. Gava ku di qalçê de jî hestî hê nebûyî hestî kakerîk heye. Belê. Dema ku em vê gavkê filîmekî zarokekî ku nû xwedê dayî em bikişînin qalça wî hestî tê de xuya nake, kakerîk e. Belê. Ji ber ku nerm e, tu çi awayî bigirê bi wî awayî şeklê xwe distêne. Bi wî awayî xuya dike. Ji ber vê yekê ew ji qundaq girêdan zarok rast digirê dige ku pêçek hingî çi dibe ew hestî jî cî derkeve. Gava ku tu zarokekî rehet berdê wê piyê xwe bikişêne cem xwe, kabê xwe bikişêne cem xwe. Em çi dikin? Em dipêçin, em wiha rast dikin. Ev daxwaziya me ku em însanekî bînin, em rast bibînin, Barê me giran dike. Ji ber wê yekê em berdin bila ew piyê xwe rehet bila bitêne, bi danûstandina wî çiqa bidê û bistêne jî cihê qalçê, cihê movikê de disê, ewkê de divekê, di hîpê de divekê. Em dixwazin ku serbest bê. Nexweşekî derbekî ji hestiyê xwe yî. Bêstênê. Dê nexweşekî got cîkî bilind tê bikevê. Axlebe însanekî got şuxul in dema şuxul de dikevin, derb dihilênin an jî di trampêlekî de falan qezayekî derbas bikin. Di axlebe de hîpê de zerar xuya dike. Em wana em bi emeliyatê tenduristiya wana pêk tênin. Gava ku Tiştek tinebe û qalçe ew bibe hîp kirêj digirê em çi dikin? Em wiya jî hingî go tam rûnişt nexweşî nema danûstandin çêbû hestî di hevdû de ji diya em wî hestî jê dikin ji dêla wî ve em dibêjin protez em hesin lê dixin wî hesinê jî di qalçe de di hîpê de em dirûnênin axleben nexweş ji emeliyata hîpê feydê dibîne. Çawa dibîne? Devera ku goşt lê zêde be başbûna wê baştir e. Yanî di gûzekê de emeliyateke ku em dikin, tedaviyeke tenduristiyeke ku em pêk tênin çiqa baş jî be gava ku sir lê dixe, serma lê dixe tarî. Li kabê hinekî hindiktir li hîpê kêm xuya dike ew. Çiqa goşt dora wê hebe li bi goşt hatibê pêçandin ew qasî baştir e, nexweş ew qasî feydê jê dibîne. Ji ber wê yekê barekî giran e ema em jê hewqa natirsin. Ya di qalçê de îdî êşa didoa go xuya dike kîjan e, ev nexweşê ma pîr go hestiyê wana dihelihin, hestiyê wa bêqewet dibin, em bêjin çi weke Tebeşîrê li hestiyê wan tê. Axlebe jî dirabine destlimêja sibihê. Hem tansiyon mansiyonê wa jî hene. Gava go dirabin sergêjek li wa dixê. Tansiyon jî dadikeve xarê. Gava go tansiyon derkeve ew nexweş wilo sergêjekek li wa dixê û dikevin. Axlebe şêwa dişkên. Hestiyê wa yê movikê wan dişkên. Ew nexweş têne cem me. Em yê wa jî em bi lezekî Dixwazin ku em wana emeliyat bikin, tenduristiya we pêk bînin. Ew ya jî ji çi re lazim e? Nexweşekî gava ku îpîr bê û goştê wî heliya bê, qasê wî heliya bin, çi pêk tê? Lazim e ku şipiya bimêne ji bo ku dan û standina wî, çûn û hatina wî berdewam bike. Gava ku di nav ciya de ma yê wê yekcar zeîf bibe, goştê wî yê bihelê. Ku goşt heliha nexweş wê bêqewet bimêne. Gava ku bêqewet ma hingî wê bêtir di nav ciya de mêne, nikarî xwe ser xwe şipiya bigire. Nexweşê ku pîr bûn, mirov zanibê ku hestiyê wa êdî bêqewet bûne, ber pişkestinê ve diçin, axlebe gerha wa baş e. Ê ku li ser xwe bin yanî xaniyê wa jê re hazir be em dixwazin ku wilo di nav malê de her ni werin. Bimeşin. Ê ku ewkê wa hebe, bexçê wa hebe yan yê ku latikeke wa hebe di nav de her ni werin. Yê ku karibê mirîşkekî jî xwedî bike veya pisîkekî xwedî bike xwe pê re miştixul bike. Em daxwaziya va jî dikin ji bo ku însanekî pîr li ser xwe bixwazin bigerihin. Tevger navê jiyana wan de hebe ji bo basûlkê wan jî mamoste qels nebe yanî qasê wan. Belê ji bo ku nehebe. Em ê niha îcar werin li ser girîngiya basûlka mamoste qas yanî girîngiya wî çawa li ser hem êşa movikan li ser nexweşiyên ortopedî çi ye ku kêmasî hebe di basûlka de qasa de mamoste. Basûlk bi vî awayî arî êşa movika dikin. Bar Gava ku hebe li ser movika û li ser basûka tê barkirin. Însanekî xwert be basûkê wî bi qewet bin, êşa movika barê hestiya bi wî ewkî bi wî basûkî tê standin. Gava ku goşt tehelê û ew basûk bi wê movikê ve qewetê nastênin, hingî bar bêtir li movikê dibe, movik bêtir kirêcê distêne. Basûk bi ra bi têne girêdan bi hestiya ve, dema ku ev basûk zêde te'darî li wa bibe, zêde werine şoxlandin, axlebe ciwanê me sporê dikin yanî wana dijdênin, gava ku barê giran li wa dikin, ew girêdanên ku bi hestiya û basûka ve em jê re bêjin lîgaman, hingî di wana de qetandin de xuya. Gava ku ewana diqetihin ew wezîfa xwe, goreva xwe pêk naynin. Gava ku ev gorev neyê pêkanîn feyda ku li movikê jî dike jî dirabe û danûstandina movikê jî kêm dibe. Em çi dikin? Di dora movika de ev ray, ev lîgamanê ku diqetihin û ara wa û basûka de bê çi lazim e em wana didirûn careke dî em pêk tênin. Ji ber wê yekê. Basokê ku zêde têne şoxlandin. Barê wa em giran nekin an jî em giran bikin jî bi derbekî em giran nekin. Hindik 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 pê bi ew bikin. Axlebe gencê me ku basûka jî dişuxulin li çav hevdû dikin. Yekî ku deh sal e li basûka dişuxulê xuya ye werimiye laşê wî ema ew dibê ez ê du meha de sê meha de ez ê wekê wî bikim. Hingî barê xwe zêde dikin. Gava ku barê we basûka zêde dibê Teedarî li wa çê dibe rayê wa diqetihin li ji dêla ku feyde bibînin bêtir jê zerar dibînin em dixwazin ku hindik hindik pêşve biçin. Giran giran. Giran giran. Belê. Mamosta min gotina de birî gelek telefon ji me re tên lê belê bira telefon di me di telefonê me negerin peyam ji me re bîştin numarê me jî li ser ekranê me heye û peyamê xwe bîştin em ê peyamê me heya destê me hat em ê hemiya bixwînin. Telefonê me negerin û peyam bişînin, mesaj ji me re bişînin. Em dîsa dubare bikin, vê spêda mamoste telefon li me digere, em peyama dixwazin. Mamoste yek jî êşa û dest û lingan yan piyan em bêjin, sedemê wan çi ye? Sedemê wan êşên movikên yê dest û pêyan, yê mil û piyan. Gava ku di dest de şuxlekî ku her car xwe nû bike hebe, di dest de hingî bargiranî ke zêde çêdibe. Dest lazim e ku mov barê giran lê neke. Di çi de ev di dest de movik zerar dibînin teederî li we xuya dike, axlebe ê ku bi teliyê xwe dişuxilin. Barekî ku bi qewet bikişînin weke gotibê ez ê werîsekî kendirekî ez ê bigirim û ew werî sîcdayî bê. Gava ku te dest wilo zêde jî dehayî girt û te bi dest hewqasî bargiranî lê kir, ew rayê dest zeîf in yanî zêde nexwertin. Gava ku bargiranî li wa dibe ew ray ji hestî diberdin û di dora wa ra de jî axlebe ji dan û standina zêdetir ew ra dora xwe birîndar dikin. Ciyekî ku birîn tê de çê dibe, laş dixwaze ku wê derê baş bike. Qenc bike. Çi dike? Xwîna zêdetir dişiyêne wê derê, ew der diwerime. Gava ku ew der werime, lazim e ku mov wê derê nelebitêne. Yanî mov nelebitêne, werima wê derê heta wê derê baş bike, merev bisekine. Em çi dikin? Em guhdariyê li laşê xwe nakin. Em wê wermandinê bêtir barî wî giran dikin, îşê xwe berdewam dikin, karê xwe pêk tênin. Di dawiyê de çi tê dibe? Ew wermandin, çûn û hatina ku di wê tengayiyê de, di nav wê wermayiyê de pêk tê hingî ew ra zerar dibînin, qutbûn di wa de çêdibe. An jî dora wî hingî dan û standin lê bûye û wilo werimî maye. Di laş de zêdetir goşt bêtir diwerime, hingî cihê wa ra, cihê wa lîgamana tê ew kirin, tê tangasî tê de çêdibe. Axlebe ji ber ku wiyay nebe, gava ku nexweşîkekî li nexweşekî ji sê hefteya bêtir dewam kir, em dixwazin ku werine cem me. Em hingî çi dikin? Em ji wa re Lapik mepik yas dikin. Belê. Em lazim dike em derzî merziya li wa ciyê ku werimê dixin em ji bo ku wê werimê deynê em derzî merziya carna li wa dixin. Em melhem îlaca falan ji wa re dinivîsin. Nexweş gava ku vê guhdariyê dike a lebe baş dibe. Heke bûya baş nebû di dest de av ra wilo ji diyayî man. Em hingî çi dikin? Rayê ku ji diyayî ku dahme devera ku dijdihê Em wê derê divekin, wê ya ku ji dehay ew dehma ku ew goştê ku tê dejdandinê çê dike em jê dikin. Yanî bargiranî ke zêde tune gava ku qewimî me meyzand ji tedaviyê feydeyê nabîne em hingî çi dikin? Em emeliyatê pêk tînin. Belê. Mamoste ger ku yanî zêde guh nedin van nexweşiyê xwe em bêjin werm çêbû, Tişt bû neçû li ser doktor. Piraniyê me jî wisa dikin, tiştekî sivik dibînin. Heya ku barê wan giran nabe neçe li ser doktor. Yanî ji bo vî em çi hişyariyê bidin wan? Ger ku wan neçin li ser doktor encama wî yanî heya ku here ev nexweşî. Meriv dikare tiştekî wisa bibêje pêşniyar bike ji bo. Meriv wiha pêk bêne. Ciyekî ku nexweşîkek tê de hebe divê mihov guhdariya wê bike. Ev ya dest jî bê, pî jî bê, pişt jî bê weke hev e. Merev çi bike? Cîkî ku dan û standin tê de hebe, nexweşiyê tê de çêbe. Gava ku te barê kî zêde kir, Wê te edarîkî ji te re derxê. Trampêl trampêl e, tu barekî zêde lê bike wê te di rê de bihêle. Laşî bûye awayî. Gava ku te barê wê zêde kir wê te edarîkî ji te re derxê. Nexweşî zêde be. Çi dibe? Gava ku te di bin barekî zêde de dan û standin pê kir, gava nexweşî hingî xuya dike ku hereketa ku dike, dan û standina ku dike nema pêk tê. Hingî çi dibe? Ew nexweşiyê ku wilo wî nexweşiya ku hê di sêrî de were cem me baş bibe, gava ku newê û nexweşî lê giran bibe em çi dikin? Ew movika ku dişuxile em lê dimêzênin jê rê çare namêne em wê movikê bi hevdu ve girê didin. Ew dan û standina wê movikê ji holê dirabe. Hingî çi dibe? Nexweş gelek karê ku karibe bi destê xwe, bi laşê xwe bike nake. Wê tenduristiya ku em ewil jê re bikin winda dike. Hê ku nebûyî derengî, hê ku nexweş dereng neman, em dixwazin ku hê di serî nexweşiyê de werine ba me. Bê çi ji wa re pêk bênin, guhdariya şîretê me bikin ji bo ku newê wê dahmê. Em jî naxwazin Wa emeliyatê giran, wa emeliyatê ku nexweş jê feyde nebînin em bikin. Mamoste hûn dibêjin emeliyat çara dawî ye. Çara dawî ye. Di emeliyatê me de jî ji hevdu ferq hene. Yanî tev nêyekin. Hinek emeliyatê me em dixwazin ku barê movikekî sivik bikin. Hinek emeliyatê me em dixwazin ku movik danûstandinê bike. Hinek emeliyatê me em dimeyzênin ku movik nema danûstandinê jî karê bike. Em wê movikê betal dikin. Em hestiyê ser wê movikê û bin wê movikê re em bi hevdu ve girê didin, em bi hevdu ve vîde dikin, em wana dijdênin. Hingî ew movik danûstandinê winda dike. Ya ku em naxwazin bikin Ev di emeliyatê dawiyê ne, yê sonê ne. Em naxwazin ku em movika bi hevdu ve girê bidin. Em dixwazin ku di movikekî de her wext danûstandin berdewam bike. Mamosta li ser vê mijarê bînerekî me peyam şandiye. Ez dikim pirsa wî li we bipirsim û kekê Ahmed Sayli ji Îdirê me re silavê xwe şandiye û silavê xwe bi taybetî jî mamosta ji we re şandiye gotiye tiliya min ê tetkî yanî em jin ya eşe di li wir de û aciziya min hebû, ez emeliyet jî bûm, lê belê hîn niha jî tiliya min ne rehet e, ez bi normal nikarim bi kar bînim. Di va teliyê ku danûstandinê de dikin, raywa axlebe di nava dest de aliqandin çêdibe. Em wê dahmê divekin. Em çawa divekin? Ew rayê ku danûstandinê pêk têne di dest de gava ku dijdihê em divekin. Piştî ku me vekir, daxwaziya me ji nexweş ji bo ku careke dî ew ra bi hevdû ve negirin, piştî emeliyatê nesekine. Danûstandinê bike û di destê wa de ev hinek singir hene em dibêjin wana bijdên nû berdin, bijdên nû berdin. Dema ku birînek di laşê însan de hebe êş jî heye. Nexweş. Eva ji bo hemû tiliya jî mamoste me kare bêje. Hemû tiliya jî me rev kare bêje. Dîza peyamşandiyê gotiye tiliya min ê tetkî ne ya gustîlê. Belê. Jê ferq ew e tune. Ji ber te ve ew weke hev em tedaviya we pêk tênin. Çi dibe gava ku birîn hebe nexweş newêrê zêde danûstandinê pê bike dibê bila baş bibe Ez ê di dawiyê de danûstandinê pê bikim. Lazim heye ku gava ku me emeliyat kir, piştî heme emeliyatê danûstandinê pê bike ji bo ku dema ku laş baş bû wê derê jî qemûşk negire. Ew der jî dîsa ne wêjdandin. Ji ber wê yekê belkî piştî emeliyata wî ew danûstandina wî lazim kiribe ku dewam kiriye. Hingî wê çi bike? Heke nerm nebû bi danûstandinê ji dandina singer, bila careke dî xweşanî doktorê xwe bixê ku bi hevdû ve girtibe em karin carkî dî emeliyat bikin, pirsgirêkeke mezin tune wê pêk bênin. Bila netirse. Zane serî li doktorê xwe bike Musa bibêje mamoste. Em navberekî strana bidin mamoste. Serçe. Dîza pirsê me jî heye û bînerê me jî pirsa şand. Em ê hev yek bi yek ji te bipirsin kerem kin. Hîv zere zere. Saet xweş mala we ava. Mamosta navbera te strana çawa ye? Em hev qasî tune. Ego hen em guhdariya wa dikin. Ez dema we tune zemanê we dine zêdetir guhdar bikin. Karê we zêde ye. Xwedê em bêjin zemanê zêde bide û ji zêde strana guhdar bikin rengekî jiyanê ye rengekî gelek jî xweş e mamoste. İnşallah wê bê qismet be. İnşallah. İnşallah. Mamosta min ez hinek ji dixwazim li ser menîskûsê bisenim bi rastî jî ev jî hinekî meriv nizane û menîskûsa mirov yanî tengasî tê de heye an tine tişt zedek lê hatiye an nehatiye. Nîşaneyên menîskûsê çawa dertîne holê meriv çawa ku bizanibe û menîskûsê mirov de tengasî ke mirov here li serî doktorê xwe bike. Belê menîskûs di nava kabê de rayek e. Çi wezîfê pêk tênê? Tişta ku pêk tênê weke di ara di demira de bê çawa contayek nahêlê ku herdu hesin hevdu bixwin, menîskûs wê gorevê, wê wezîfê pêk tênê. Menîskûs gava ku bar giranî lê dibê an jî derbeyek dihilênê diqetê. Axlebe nexweş nin jî dibêjin dibê em bi topê dileyîstin, dema ku em dileyîstin min derbeyek lan, kaba min qulibî, zîvirî an jî ez ketim, piştî ku ez ketim aliqî. Min nema karîbû bitewînê û vekê. Axlebe bi vî awayî tên. An jî çawa xuya dike, nexweş piçekî emrê wî zêde dibe, hingê hestî kirêj digirin, gava ku hestî kirêj digirin dan û standinê de wê menûskûsê diqetênin. Yanî cîkî ku di hesinê ku paskirtî bin, gava ku ser hevdû de çûn û hatin, ew pas, ew zeng wê contayê diqetêne. Eynî bi vî awayî mihov bifikirê, di menûskûsê de bi du sebebiyeta qetandin çêdibe. Yanî an derbeyekî dihilênê nexweşekî genc an jî nexweşekî ku emrê wî li pêş bê, îxtiyar bê, çi dibe? Ew hestiyê wî wê menîskûsê diqetêne. Gava ku hestî zêde kevin bûbê, zêde kirêç girtibê, em hingî nexweşiyê didine hestî. Em li menîskûsê napirsin. Gelek nexweşiyên me hene, emrê wa zêde ye, îxtiyar in. Em dibêjin çi? Em dibê em ê hestiyê we. emeliyat bikin. Ema nexweşê genc gava ku ciwanê me têne cem me, em lê dimeyzênin hestiyê wa baş in, em hingî li menîskûsê wa dipirsin. Menîskûs nexweş ji me re gava ku kava min daliqê, gava ku ez ditewênim an rast dikim tam rast nabe, tam nayê tewandin, em hingî ji menîskûsê ditirsin. Em çi dikin piştî ku em tirsan? Berî hemû tiştî em ewil röntgenî wî dikişênin. Di röntgen de bê me ka hestî baş e, tenduristiya hestî cî de ye ne cî de ye em wî dimeyzênin. Gava ku hestî baş be em menîskûsê di MR de dibînin. Em di röntgen de menîskûs nabînin ew ya goşt e. Em di MR'ê de gava ku em li menîskûsê dimeyzênin ku qetandin Çirandin tê de hebe em lê dimeyzênin. Em wiya bi çar derece didine nivîsandin ji yekî heta bi çar e. Ê yekî û di duwa axlebe em emeliyat nakin. Ê sisêya û çar e lazim e ku ew nexweş emeliyat bibin. Ji gava ku nexweş derbeyek hiland êşa wî ji hefteyekî du heftiya zêdetir dewam kir. Bila xweşanê doktorekî ortopedî bixê ji menîskûsa xwe ew jî bitirsê. Gava ku nexweş lê meyzan kaba wî daliqê di danê û standinê de kêmasî dimênê, bila ji menîskûsa xwe bitirsê xweşanê me bixê. Piştî ku me menîskûs nas kir, me lê meyzand ku qeta ye, em ji carna ji nexweşa re dibêjin emeliyat bibin. Nexweşê ma gênc hê hestiyê wa saxlem li ser hestiya kakerîka wa zerar nedîtî. Em ji menîskûsê we re em daxwaziya emeliyatê dikin. Em viya jî ji nexweş re zehf baş dibînin. Çima gava ku conta saxlem bê, gava ku menîskûs saxlem bê, dan û standin rast diqewibê. Gava ku conta qetiyayî bê, menîskûs qetiyayî bê, menîskûs di ara her du hestiya de daliqê. Dema ku dialiqê zerar dide hestî. Hestiyekî ku di pîrîtiyê de kêmasî lê xuya bike, di gêntiya wî de, di ciwantiya wî de careke dî em dimêzênin ku ew nexweş hestiyê wî ew wê nexweşiyê lê xuya dike. Ji ber ku menîskûs zerar nexweşiyê di hestî de nederxê, hê Di nû de gava ku qewimî em nexweşiya wî nas bikin. Û em li emeliyat jê re lazim bibe em emeliyat bikin em çêtir dibînin. Ji ber vê yekê yekî got derbeyek lend êşa wî ji deh heftiya zêdetir kir em dixwazin ku were cem me. Ji xeynî wê jî di menîskusê re lîgaman ra weke bi tirkî bê ön çapraz ew jî diqetihê. Ewana jî gava ku nexweş dimeşê an jî xwe di sêlmê de diberdê Gava ku xwe diberdê kaba wî weke ku bikeve, weke ku ne pêve ye. Ew lê xuya dike. Di nexweş de ew jî hebe em dixwazin ku dîsa xwe şanî me bixe. Belê mamoste saeta xweş. Mamoste binek ser kalsîfbûnê ya bi navê xwe dinê bi navê xwe latînê osteoartrit. Ev ya nexweşikî çawa ye? Têkiliya wî movikan Çi ye mamoste? Dibe sedemê nexweşiyên movikan jî. Osteoartrit em wiha jê re bêjin yanî hinek jê dibêjin kirêç, hinek jê jî dibêjin yanî bi zeng. Tu çawa lê bipirsê yanî got tu hestî bifikirê gava ku Merev hestiyekê bibîne, axlebeyê ku yanî heywan meywana ser jê dikin ewana bêtir di wextê qurbanê de hestiya dibînin. Serê hestî deva dehma movikê wilo spî ye, bi kakerîkê pêçayî ye. Ev hestiyê ku kakerîk li serê heyî ew hestî dahin û standina movikê baş derbas dikin. Gava ku di hestî de Osteoartrit yanî em bêjin kirêç deme qewimî çawa çêdibe, ew kakerîk jî dibe hestê. An jî ew kakerîka li ser hestê dihelê, hestî digihê hestê. Di movikê de lazim e ku hev dixwin ew hestî hev dixwin. Lazim e ku hestî negihê hestê. Yanî li ser de kakerîk heye û di nava wê kakerîkê de jî laş avekî çêdike weke ku tiyax bike. Bê çawa trampêlekî mihov navî salekî carekî dibê dohnê wê diguherê, lazim e ku mihov ji hey wê kabê jî bimînê, laş wê kabê ji ber xwe ve yax dike. Gava ku nexweş birîndar bibe an jî emrê wî zêde bike ew kakerîk rabe, hestî hingî ne yaxê çêdike ne dohn çêdike, hestî avê çêdike. Ew av Danûstandina ku bê êş dewam berdewam bike pêk nayêne. Kab carina ji ber xwe ve diwerimê. Ji ber ku kab zêde diwerimê laş dixwaze ku wê kabê baş bike avê çêdike. Ji dêla ku dohn çêke avê çêdike. Ew av bêtir êşê zêde dike. Wilo hevdu diqulibêne. Lazim e mihov çi bike? Gava ku ew êş qewimî Wê ava ku em bêjin kirêçgirtî yanî di wê ciyê ku osteoartrit tê de qewimî, mihov çi bike? Mihov wê ava ku kirêcê girtî û kab werimandî, mihov jê vala bike. Piştî ku mihov jê vala kir, ew nexweş ji bo ku careke dî av negire, carna jê em dohn diberdinê. Ya di dowa jî em ji bo ku careke dî newerimê em barê wê movikê kêm dikin. Em dibêjine nexweş em dibê deh rojekî 15 rojekî li serê negere bûzê deyne ser. Gava ku kab nû werimê jî axlebe em dibêjin bûzê deyne ser. Gelek cara em dibihîsin ji nexweşê xwe wa jî hinek jê dibê dohnê heywana deyne ser, hinek jê dibêjin hevîr lê bipêçin. Gelek pêşniyar hene. Gelek hene û axlebe jî em naxwazin gova îşa bikin ya Bêtir em li serê disekinin çi ne? Zîro mîro hat berdine ser kabê. Gava ku ciyekî movikeke ku îltîhab lê çê bibe hingî tenduristiya wê zêdetir zerar dibîne. Em dixwazin ku zîro mîro dehma ku movik tê de hebê neberdine wa dere. Gelek di ciya de va tişta lê dikin. Dîse jî dohn falan axlebe em ti zerarî nabînin, ti tehdariyê nabînin lê zîro veya ev tiştê dî ku nexweşiya îltîhabê lê peyde bike em naxwazin ku nexweş wa tişta bikin. Ji hey wê dahmê jî gava ku em zanibin osteoartrit lê heye nexweş ji berê zêde têşî. Em sê çar pirsa ji nexweşê xwe dikin. Nexweş di nava malê de çûn û hatina xwe pêk têne an nayne. Gava ku nexweş di nav malê de li ser xwe bigerê, herê werê û bi şev dema ku kete nav ciya dirazê an narazê. Ya raza. Ji xew şiyar dibe şityar nabe. Em va pirsa jê dikin. Got nexweş zûka di nav ciya de nikaribe razê ji ber êşa xwe xewa wî nebe an jî raziha piştî du saet sê saetê dî şiyar bû lazim e got ser xwe bigerê herê werê ev tişt lê xuya bikin em zanin got osteoartrîta wî zêde bûye li pêş e kirêç girtiye hingî em ê çi bikin? Hingî em dibêjin lazim e got ji berê emeliyat bibe. Ev emeliyat hingî çawa xuya dike? Ew hestiyê ku em dibêjin kirêç girtî nema li serê kakerîk maye û li ser hevdû xweşik ran û narûnê movik ji barê hevdû ketiye. Em çi dikin? Em bi emeliyatê wa hestiyê ku xwahr bûn rast dikin. Serê wa hestiya ve em platîna lê dixin weke ku di nav milet de tê xuyayîn dîz protezî, em protez emeliyatî çêdikin. Weke ku tu menteşeyekî li derîkekî bixê. Ez bi vî avayî ji nexweşê xwe re dibêjim. Em menteşa wa nû dikin. Axlebe jî nexweş ji vê menteşê feyde dibînin. Ê nexweşê ma ku vê emeliyatê dibin ji nexweşê dora xwe re jî dibêjin qenc xirab. Êkî ku baş dibe diçê li mala xwe dirûnê. Kesek dengî wî nake. Belê. Yekî got kêmasîkek lê xuya dike, yekî got nexweşiya wî xwe nû dike, an jî nexweşekî got ew protezî wî îltîhab digire. Em yanî li gora kitêbî em bêjin ji 100 nexweşî 95 axlebe ti nexweşî, ti enfeksiyon, ti xwahrbûnî tê de çênabe. Ew 95 li mala xwe ye. Ew pênc li devê deriyê me ne. Nexweşekî nexweşekî gotê em dibêjin wela kirêca te heye divê te emeliyat bibe wî pêncî dibîne. Ew nexweşê me xwe hingî jê ditirsênin. Em va emeliyata em pêk tênin. Nexweşiyê me ku emeliyat dibin axlebe baş in. Jiyana xwe berdewam dikin. Û ê ku Tedarîkek li wa çêdibe ke her êşî de kêmasîkek çêdibe. 100% kesek pêk nayêne. Ew heye. Ama ji ber ku xuya nake ew ê din nexweş wanê ku tedariya wa çêdibûyî tevî dibînin an jî ew ê ku tedariya wî heyî gava ku yekî ji wan nexweşiyê ku em dibêjin emeliyat bibe dibînê dibê ez bûm mala min xirab bû tu destê xwe nediyê. Em dixwazin Ku ne ji nexweşiyê ku te'dariya wa heye. Nexweşiyê ku emeliyat bûn dengê wa nayê. Ji halê xwe rast, ji halê xwe memnûn. Em dixwazin ku wa jî bibînin. Jiyana xwe meskin ne xema wan e. Xwedê hemû nexweşan re şifa xêrê bişîne înşallah yê ku kîjan nexweşî lê peyda biye Xwedê şifa xêrê lê bişîne. Mamoste li ser vê Kevser xanimê me re pirsek şandiye. Silavê xwe pêşî li te re şandiye. Gotiye silav ez Îstenbolê li we peyam dişînim ji we re û dayika min çokê wî gelek deyşên û nikare bi rêva bimeşe ji bo nojdarî, ji bo tedavî çi hewce em çi bikin ji ber vê nexweşiyê? Nexweş gava ku nexweşiyê lê peyde kir û dema berê min vê gavkê got ku bi şev nema karîbû raze û nema nav malê de herê werê lazim e ku emeliyat bibe. Gava ku nexweş newêrê emeliyat bibe hingî çi dibe? Basûkê wî bêqewet dibin. Pişt mişta we goştê got pişta wî de dihelihê. Hestiyê wê bêqewet dibin. Gava got nexweş nikaribê li ser xwe bimeşê. Em hingî emeliyat nakin. Nexweş berî got ji dest û piya bibe divê ji aliyê ortopedî ve heke wê emeliyatekî bibe qerar bidê emeliyata xwe pêk bêne. Gava got nexweş kete nav ciya îşê me bi nexweş re namêne. Berî got nexweş ketî nav ciya, berî got nexweş wilo Bê qewet bûyî, basûkê wî helehan divê xwe bigihêne me. Got me jê re got jî bila emeliyat bibe. Ez bi bawer im ev nexweşiyê got êdî divê em çi bikin? Eva em nema karin emeliyat jî bibin. Berî vê gavkê bi deh sala yekî ji me gotiye emeliyat bibe, protezê xwe bibe. Ema ew nexweş tirsiyane. Guhdariya wanê wa pênc nexweşê got ez dikim ji wî sedî wa pênca kiriye gihaye wa dengê wa nabihîstiye. Axlebe ew nexweş gava got zêde bû derengî nikaribe li ser xwe bimeşê di nav malê de jî çûn û hatina wê nemabe em axlebe emeliyat nakin. Berî ku em emeliyat bikin xweşanî doktorê fizîkê bixe ji bo ku basûkê wê qewet bigirin hinekî herê tedavî bistênê û rabê nexweş ser xwe. Em hingî karin emeliyata wê pêk bênin, lê ku bû derengî, kêmasî rûnişt em hingî emeliyatê em jî nabêjin bibe. Çimkî ku nexweş jê feyde nebîne em emeliyat nakin. Qenc xirab emeliyata ku em dikin jî birînek e, nexweşiyek e. Mala we ava mamoste ez hêvî derim wana jî wî feydekî van agahiyê te girtine. Eda xanim mamoste ji Îzmirê silavê xwe ji we re şandiye. Gotiye bavê min înşatê de dixebite û çokê wî de kirêjgirtin zêde ye osteoartrit û her wekî din hinekî nexweşiyê din jî heye li derzî lêxistine ji bo Belê. kirêjbûnê lê belê û tu rastbûn çênebû êşî wî hê didome bi xwe jî diçe înşatê dixebite ji bo vî em çi bikin? Dema ku di înşatê de bixebite û kirêc lê hebe mirov di vê tişta bifikire ku em emeliyata kirêcê bikin tam nikare çokê xwe bin xwe ve bişkêne. Belê. Yanî di înşatê de heke şipiya dişoxile Karê dîsa emeliyat bibe. Lê heke di rûnê çokê xwe di bin xwe ve dişkênê hingî lazim e ku sebir bikişênê an jî îşê xwe biguherê. Di înşaatê de bargiranî zehf e. Ez tam ne guhdarim bê çi karî dike di înşaatê de. Heke barê giran dikişênê zêde şipiya dimênê ne çok tenê. Pişt jî û hîp jî qalça jî wê zerar bibîne. Bila karê xwe guhdarî bike. Heke barî wî zêde giran e, zêde şipiya dimêne, karibe bila karê xwe biguhere. Nikaribe bila zêde çokê xwe netewêne emeliyatê xwe bibe, bila emeliyatê xwe bibe. Berî emeliyatê ew rast e derziya falan em jî diceribênin. Gava ku nexweş derziyê nebe feydê nebîne An divê karê xwe biguherê an jî divê emeliyata xwe bike. Gelek spas kim mamoste a peyam şandiye gotiye karê alçî û sivayê dike yanî alçiyê dike ewna jî him rûdinên him radibin. Bi hevalê xwe yê ku dişuxilê re bila biaxife bê ez ê bin tewanê re çê bikim bila ew jî li xwarê yanî bin. Derfet hebe karê xwe biguherîne baştir dibe wisa dibêjim. Xwedê şifa xêr bila dize serîkî doktorê xwe bide ya we baştir pêşniyar bike. Mamoste em biza navbereke strana bidin. Paşê pirs gelek in em ê pirsa ji we bipirsin. Kerem kin. Ji boy te dinale gula min. Gulam nava newanê gula min. Ava kaniya zelalê gula min. Gewrê rind û delalê gula min. Dil ji boy te dinale gula min. Saet xweş malê ava. Mamoste gelek peyam tên ez ê pirsê wan ji te bipirsim bi rastî jî gelek peyam hat lê belê gelek telefon jî li me digerin bira me re mesaj û peyamê xwe bişînin ew baştir e wisa mesaj û peyamê we ji mamosteyê xwe bipirsin. Belê mamoste Bismilê 18 salî navê xwe nenivîstiye gotiye silav û rêz li ser zendê min yanî bîlek li ser wî wermek heye gelek jî werimiye û ez çime li ser doktor jî wana gotiye bila hestiyê te heya ku hestiyê te neşkê em nikarin emeliyetê li te bikin û li wir jî ez bawer im dibê kîtle jî derketiye. Belê mamoste çiye li ser doktorê ortopediyê jî dibê em çawa bikin? Di hinek nexweşiyê me de rast e. Werim falan çêdibe. Ev werimê ku çêdibin em wana didine ultrasonê. Röntgenê wana dikişênin û MRê wa dikişênin. Bêmaka nexweşiyê hebîs yê xirab hene an tine em ewil vana diveqetênin. Heke nexweşiyeke xirab hebîs hebe ew emeliyatê giran ji wan re lazim in. Hingî em wan nexweş e bi lezekî li tenduristiya wa dipirsin. Lê got nexweş wermek çêbûye ti tehdariyê nabê, êşa wê tune an jî dan û standina zengê wê normal e. Hingî em zêde pê naleyzin. Dema ku em tedaviya wê bikin texlîtiyê wa ji zehf jê vene nayê wê manê ku ez jî derheqa teva de diştexilim. Hin tên mesela kîst e. Sadece av di nava wê de ye. Carna em bi şerenxa ji we werima vala dikin. Careke dî xwe nû kir, careke dî jî em karin lê bibersivin. Dema ku dewam kir, em meyzênin wê çiqa herê wê xwe nû kê, em hingî bi emeliyatê wê girêkê wê werimê jê dikin. Ew werim em dişiyênin bê ma ka çi texlît e. Sonucê wê dawiyê de ji me re tên. Heke Tiştekî bê zerar bê, tiştekî bê ewle bê em tiştekî jê nakin. Ne xwe jî li mala xwe, em jî li mala xwe. Heke di dawiyê de hat sonucê bê xirab bin, em hingî çi dikin? Em wan nexweşa dişiyên ne onkolojî. Ez bi wê awayî bêjim ji bo ku werê fêhm kirin. Lê axlebe jî yê bê zerar in. Em dixwazin ku werê heke emeliyat jê re lazim bike em karin emeliyatayê bên, Bismil jî nêzî me ye. Bil ez bim çend hevalê min e dî jî bin kîjan bê em karin Kekê Ridvan benda we ye û dikarin û him ji bo gerê jî him ji bo serlêdana Kekê Ridvan kerem bikin Bismilê derbasê Batmanê bin û yê baştir bersiva we bide. Belê mamoste Têlî Sayli silavê xwe ji we re şandiye Îzmirê li me re peyam dişine gotiye binê lingê min hem dişewite hem jî diêşê ev êşa hey cara min xewa min şiyar dike û ez çi bikim jî min çi kiriye jî çi derman jî vexweriye û hê derbas nebûye ev êşa min hê didome Sedema vî êşê çi ye? Wiha jî gotiye ku te nexweşiya min ê şekerê jî heye lê belê zêde nîne. Bi vî awayî tê xuyakirin nigekî gotarihê dişewite an ji piştê fitiq lê peyde dibe an jî weke şekir sinîrê wê dişewitêne ew rayê sinîre ku hatine şewitandin tarihin. A sisêya jî di binê pehniyê de em dibêjin weke ku strî çêbibe di hestî de wilo strî weke striya zêdebûn çêdibin. Dema ku sibihê rabê nû li pêlê bike weke ku strî di binê piyê wê de herin weke ku rayê wê jev biveçirin, biqetihin ku wisa xuya bike bila li pehniya xwe bipirse. Heke lê meyzênê pehnî Baş e, tu tehdarî lê xuya nakê di rondkenê wê de û sibeha gava gol pê lê dikê weke ku derzî tê de herin êş wilo lê peyde nabe, bila hingî di tişta bipirsê. An di piştê de fitiq heye, ne pîtenê li kemaxa wê li pişta kaba wê jî êş heye an tine bila li wê jî bipirsê. Ku ev şûphe lê hebin. Bila MR'ê pişta xwe bikişênê, xwe şanî doktorê fizîk tedavî bidê. Heke ev jî nebe, dimênê çi dimênê ku şekir li sinirê wê de be. Yanî şekir li çav jî dixê, li gurçik jî dixê, li mîdê jî dixê, li pî jî dixê. Devera ku sinir jî tê de hebe, axlebe jî devera ku dan û standin tê de hindik be. Pî ciyê en dûrî qelb e. Gava ku xwîn tê de zêde bimîne û danûstandin tê de nebe şekir nû li wa deradixe. Di pî de ew şewat heke ji ber şekir e hingî tedawiya wê de hinek îlacê ku dahiliyê doktorî, endokrîn doktorî jê re binivîsê hene. Em bila ji va her sê nexweşiya bê kîjan e divê ew veqetêne. Li her sê ciya jî bipirsê bê kîjanî giranî Li aliyê wî bû, bila ewil tedaviya xwe bidê wir. Belê mamoste kekê Sidiq yek Îstanbulê silavê xwe ji te re şandiye, gotiye mamoste û çokê min de kirêc girtin heye û min demeke dirêj tedawiya fîzîkê dît lê belê derbas nebû ev êşa niha jî û dibê doktorê min emeliyetê pêşniyarê min kiriye me û tahlîlê xwe daye em hêviya encaman in. Gorî wî yê min emelet bike mamoste ji bo wî çi dibêje ez bawer im ev jî van pênc kesa bihîstiye mamoste. Kerem kir. Axlebe ku hevalê me jê re gotibin emeliyat û kara wî jî kiribin demekî ti rêyê dî jê re nemane. Gava ku rê giha emeliyatê bila nexweşiyê me xwe netirsênin, emeliyat tiştkî baş e ne li cem me tenê, li dinyayê gişî ev emeliyat bi vî awayî tê pêk tênin û malzeme, protez malzemesiyê ku em dişuxulênin jî li axlebê tirkî tevî jî heye û ê baş. Yanî bila xwe netirsênin nebe em eceba bê emeliyat bibin wê baş bê malzeme baş e kêm e. Axlebe malzeme baş in. Li cem me jî li Batmanê jî malzemê qenc in. Ê li cem me hebin ev nexweşiyê me yê ku Stenbolê ya sikê ê wî jî axlebe ez bawer im ku baş in. Doktorê me jî yanî ev êşa emeliyata ku em çê dikin ji me re rehet tê yanî li ber nexweşa tiştkî zaf giran e ema destê me lê sivik bûye em lê vebûne em rehet pêk tênin. Hêviya ku em ji nexweşê xwe dikin piştî ku me emeliyat jî kir bila biya me bikin. Piştî ku emeliyata xwe bû nexweşê me bila dîsa fîzîkê xwe dewam bike. Bila hereketê xwe pêk bênê ji bo ku pasûkê wî nehelin, qeweta wî kêm nebe, zûka rabe ser xwe ji bo ku jiyana xwe dîsa berdewam bike. Jiyana xwe rojane berdewam bike. Û kekê Muhammed ji Zaxoyê silavê xwe ji we re şandiye. Mamoste em jî li vir silavê xwe Zaxoyê re û kekê Muhammed re dişînin. Gotiye ez ji ber êşa stûyê xwe nikarim razêm, gelek cara ez xewê jî Hişyar dibim û nikarim rakevim, stûyê min gelek dêşê mamoste ji bo vî mamoste çi pêşniyar dike? Em ê piçekî Em bendine bila were Batmanê. Em ê piçekî em ê piçekî jî ber alana xwe derkevin jî axlebe fizîk li stû dimeyzênê beyîn cerrahî lê dimeyzênê lê belê ez jî çend tişta bêjim. Însanê me gava ku karekî bikin bila zêde xwe netewînin. Ji ber stû tewandina zêde ne baş e. Li tiştêkî meyzênê jî bila xwe pêş ve netewînê, bila pal bidê piştê serê xwe rast bigirê, bimeşê jî bi vî awayî û şipiya jî bê, rûnê jî bi vî awayî bila serê xwe biçekî bidê bi paş ve. Ya duduwa dema ku raziha bila balgihî wî nimz bê. Balgeh bila di bin stû de bê, ne di bin serî de bê. Çiqa balgehî wî nimz bê, stûyê wî li paş bê, bêtir gereke êşa wî kêm bike. Û ji xeynî wê jî hin hereket, egzersizê stû hene. Bila wana jî peyde bike weke sê hefteya Bila va hereketa pêk bêne. Heke ji vana feyde nedît, bila ema rê stûyê xwe bikişêne. Got ema rê stûyê xwe kişand. Dîskê wî li pêl sinir dema rê wî bikin û destê wî de şewat hebe, ser milê wî bêqewet bûbin, xuya ye ku ev sinir di bin wê dîskê de Tedariyê de, tengasiyê de ne, hingî lazim e ku emeliyat bibe. Berî emeliyatê ema bila va tiştê dî pêk bêne. Belê mamoste gelek peyam tên heya destê min te ez ê peyamê we bixwînim. Gelek peyam te ji we re jî spas dikim ji bo peyamê hûn dişînin. Û Sakîne Yiğit ji Mêrdînê mamoste silavê xwe ji we re şandiye gotiye bin lingê min yani bin çokê min zaf him sert e û him jî êş tê daye. Xeynê wî ditevize, gelek cira ditevize, qiramp jî davêjê û ji bo vî ez serî kîjan doktorê xim, wisa jî gotiye mamosta û çi bikim serî kîjan Ya doktorê. ewil bila xweşanî doktorê dahiliyê bixe. Belê. Bê ma ka di xwîna wê de kêmasî hene, hinek vîtamîn em bêjin B 12 bila li wana binêre. Heke vana baş bin ew jî li pişta xwe binêre wê MR'ê pişta xwe bikişêne bê ma ka fitiq tê de heye an tune. Va her duka bipirsê bê te'dariya xwe, êşa xwe bibîne. Kaniya xanim ji Mêrdînê ew jî silavê xwe ji we re şandiye gotiye dayika min gava pişta wî diêşê bes ku gava dimeşe pişta wî nayêşê wekî dinê her tim êş di pişta wî de heye mamoste. Hinek nexweşê ba em jê re dibêjin bi kurdî romatîzma jî weke ku di nav milet de tê zanê bin Em behs bikin gava ku ba tê de hebe nexweş rûniştî axlebe êşê dikişêne. Gava ku rabû piçekî meşa çend gav avêtin hingî êşa wê kêm dibe. Ev nexweşî romatîzmayê ne axlebe bila xweşanî romatolojî bolumê bixê heke romatolojî tune be yanî bila ewil li dahîliyê meyzêne ema berê xwe bila bide romatolojî xuya ye ku ew nexweşê ku rûniştî êşa wa heyî Li ber bayê ev ê te'dariyê dikişênin. Belê. Mamoste Melek Xanim silavê xwe şandiye gotiye ez 28 salî me û navmilem yanî omoz gotiye li wir de û basûlkê min qelîşiye ji bo vî em çi bikin qas yirtilmaz dibêjin. Em weke sê heyva hereketa didine wan e. Lê belê ku rayê wê tam qut nebûbin. Em li MR dinêrin bê me ka qut bûye an qut nebûye lîgamanê wê rayê wê. Heke tam qut bûbin em li hêviya fîzîkê nahêlin em rast dibêjin emeliyat. Heke tam qut nebûbin hinek rayê wê mabin em ewil hin hereket fîzîk tê dinê. Gava ku bi wana baş bibê em destê xwe nadinê. Heke bi wana baş nebê em ê emeliyat bikin. Heya ez MRê wê nebînim ez nabê fîzîk MR ema bila ji Hevalekî me bipirsî wê bersiva wî bidin. Gelek spas dikim mamoste û Rojîn xanim ji Sêrt Weysel Qaramiyê silavê xwe ji te re şandiye gotiye stûyê min gelek diêşê lê belê ez çûme li ser doktor fitiq tê de nîne mamoste û êşa wî jî gelek zêde ye sedema vî çi ye? Di stû de fitiq tune bê êş hebe bila hereketa bike axlebe wê baş bibe û bila li xwîna xwe binêre bê me ka hin vîtamînê bê kêm in an ne kêm in. Heke kêm bin bila ew bistêne. Hinek nexweşiyê me axlebe xwe dinixumênin. Di wana de jî hin D vîtamînî kêmasî çêdibe bila li wê jî binêre. Mamoste gelek peyam hatine bi rastî jî yanî bi sedan sedan zêdetir peyam hatine lê belê mixabin maye du deqe û sê deqê me Em ha hemiya ber hev bikin ji bo nexweşiya êşan movikan an jî ji bo nexweşiyên ortopedî. Xwezî zemanê me gelek zêde bî min bersiva hemî nexweşan jî bida. Ji bo vî jî me biborîn zemanê me têrê nekir. Xweda ez ke careke din mamosteyê me dîza hat ez ê yek bi yek dîza mesajê we bixwînim ji ber wî ez efûya xwe ji we dixwazim dema me hindik ma. Mamoste bi Em çawa bêjin bi pêşniyarê we ji bo ev nexweşiyên him yê êşan movikan him jî ji bo nexweşiyê ortopedîk ku çinê nebe ku ji bo meriv pêşiya wî bigire yan jî ku hebe meriv çawa çareser bike pêşniyarê wan çi ye? Ez dîsa nexweşî xwe biqulbên me di qisma di grûba ê genç bila dan û standina xwe bi rehetî bikin. Lê belê ev ê ku diçin sporê ji bo basûk masûkê xwe ku qewet bigirin bila ewana zêde bi derbekî barê giraniyê nekin. Hêdî hêdî bixebitin, hêdî hêdî bişuxlin. Îşê ku dikin însanê ma ku xwediyê karekî bin bargiranîkê ku zêde hebe bila ji hey laşê xwe bimînin. Bê çûle mov li libsekî xwe guhdarî dike Mov ji hey laşê xwe jî bimêne ew ya jî kevin dibe, ew jî diqetihê, ew jî pas digire. Bila heya me ji wê jî hebe, bargiraniya laşê xwe bila nekin. Heya bi qasî ku karibê mov bar lê bike çêtir e. Çimkî wextekî dirêj ez bi hîvîdar im ku li pêşiya me ye, bila guhdariya wî bikin. Ev ji bo genca ez vî bibêjim. Dema ku çûn sporê hinek diçin bi top mopê dileyîzin, Bi çend çeşîdê dî jî hene. Axlebe dileyîzin. Yanî ne tiştekî mezin e, ne bargiranîk e. Ji bo ku keyfê jê hilênin bila bileyîzin. Tiştek di holê de tune bila laşê xwe neêşênin. Em vê hîviyê jî ji wa dikin. Tiştek qewimî jî bila were neba me. A di diwa nexweşê ma go emrê wa hey ê nexweşê me go pîr bûn bi ber pînê ve diçin. Em hîviya me ji wa çi ye? Bila ewana barê xwe giran nekin. Çilo giran nekin? Hinek nexweşiyê me hene dibê em êdî em ê pîr bibin, em ê ji hey xwe bimînin, em ê sporê bikin. Zêde dimeşin. Zêde bûna ku zêde li ser xwe digerihin ji wa re zêde ne baş e. Bila rûniştî gêrkirî hereketa bikin ew ji wa re barsîvkayî ye. Ji bo ku basûkê wa qewet bigirin divê her wext va hereketa bikin. Ez ji nexweşiyê xwe re dibêjim ez divê her wextê li mêjê Piştî ku te li mêja xwe kir hereketê xwe bike. Bila li basûkê te qewet bigirin, bila goştê te nehelihê. Ez vê hîviyê ji we dikim. A di dua li cem me li erdê dirûnin nexweşiyê me. Xwarina xwe li erdê dixwin. Tuwaletê me ev kevirê berên. Yanî hêviya ku em ji we dikin Hebê îmkan cî hebê bila klozet bişuxulên. Çimkî movik gava ku zêde hate tewandin bargiraniya wê zêdetir dibe. A di duwa hebê li ser bila li ser kursiya rûnin li ser masakekî xwarinê bixwin evana ji wa re bêtir pêk tênin. Berî ku em emeliyat bikin jî em vê hîviyê ji wa dikin. Piştî ku em emeliyat dikin jî em vê şîretê li wa dikin. Em dibêjin zêde netewênin de qena movik bargiranî li wa nebe. Ya ji wê jî pêştir, nexweşiyê ma got kîloyê wa zêde bila kîloyê xwe bidin. Heke bi serê xwe karîbûne bi xwe nefsa xwe girtin, xwarina xwe kêm kirin, serçave. Heke nikarîbûn ji ber vê jî di xistê de em xizmetê dikin, diyetîsyenê me hene û ji xeynî wê jî obezîte cerrahî jî alanek dê heye. Ew di wê dirê de jî îlaca didin, gava ku lazim dibe emeliyata Wa kîloyê zêde jî pêk tênin. Ji ber ku kîlo zêde nebe jî bila karibin xwarina xwe kêm bikin, piçekî çûn û hatina xwe zêde bikin, zêde ku şipiya jî bimînin bila mola bidin. Hinek însanê me îşê ku dikin heta xilas nebin, heta îşê xwe xilas nekin narûnin. Na, di nav malê de sê saet îşê te heye. Saetekî bixebite, te du mezelê xwe paqij kirin. Rûne, çagekî bixwe, qehwekekî vexwe, di hênû de rabe nîv saetî rûne, piştre carekê dî rabe bixebite. Axlebe nexweşiyê me bargiraniya zêde li xwe dikin. Ev bargiranî ji wa re bi nexweşî tê giranîtir diqewime. Gelek spas dikim mêvanê me îro pisporê ortopedî û travmatolojiyê Ridvan Varol. Mamoste mala te ava, saeta te xweş, gelek spas dikim ji ber hatin te cem gelek kêfxweş bûm. Hezar car spas mamoste te her bijî. Ser çava, ser serî. Mala te ava û orkestra me hêja Rojîn Baxa mala te ava deng û dilê te sax be tu her bêjî. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Sayîm Ertem mala we ava dest û dilê we sax be. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşiya me dîza heman saetê de em ê pêşberê we bin. Heya hefta pêşiya me bibînin di nav xêr û xweşî de, bibînin di nav aramî û şahiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Yara min a bedewe çavreşa gula gundê yar meleke. Yara min a bedewe çavreşa gula gundê yar meleke. Beşna yarê sorgulî deşt û zozan xemilî Agirê dilêm we mirî dets were ba min. Beşna yarê sorgulî deşt û zozan xemilî Agirê dilêm we mirî dets were ba min. Yara min a çelenge çavreşê sîksê dixe yar meleke Yara min a çelenge.